em bigiştî cî nadin pirtûkên bi Tirkî lê ev mijara wê cuda ye. Mîkonos tuzağı li ser Doktor Sadık Şerefkendî hatiye nivîsandin. Perwer Ahmed nivîsandiye. Parçeyekî ji dîroka Kurdan e Loma em îro sê daxeyê xwe didin vê pirtûkê kerem bikin. Înerên êja navê pirtûka min Mîkonos Tuzaye bi zimanê Tirkî min nivîsandiye. Bi Kurdî kurmancî tê wateya xefka Mîkonos. Salên dur û dirêj ez ser vê pirtûkê xebitîme. Li Almanyayê dijîm û bûyer jî ji ber ku li Almanyayê paytextê Almanya Berlînê qewimî 33 sal berê 1992 de yek ji serokên tevgerên Kurdî Doktor Sadık Şerefkendî tevîsê hevalê xwe li restorantekî hatin qetirkirin ji aliyê istihbarata rejîma Îranê ve dewleta Îranê ve. Ev ji bo vê xebatê demekî dirêj ez serê dixebitim. Bi 16-17 kesên re rûbirû min hevpêvîn pêk anîn. Di nav van 16-17 kesan de sê kesên ku yekser di dema bûyerê de li Mîkonosê bûn, bi restoranta Mîkonosê bûn, ji ber ku bûyer vê restorantê qewimî. Min wa peyda kir piştî 30 sala min ware hevpêvîn pêk anîn û her wa malbatên van her çand kesên ku Mîkonosê jiyana xwe ji dest dane jî min peyda kirin. û ji bîrî wê jî gelek bajarên Ewropayê jî ez gergem ji vê pirtûkê ji ber ku Doktor Sadık Şerefkendî berî ku jiyana xwe ji dest bide li Ewropayê nîzîkî sê ma û li gelek bajaran gerge Parîsê, Kölnê, Stockholmê, Kopenhagê gerge berî ku were Berlînê. Çima hate Berlînê ji ber ku mêvanê Kongra Sosyalîst Internasyonal bû û vê kongreyê de piştî dawiya kongre roja dawî de bi operasyonekî ku bi sala amedekariyê wê hatî kirin, operasyona suikastekî bi di encama vê operasyona dewleta Îranê de jiyana xwe ji desta kesên ku dîroka Rojalata kesên ku dîroka nêziya Rojalatê Kurdistanê merak dikin, kesên ku jiyana Qazî Mihemed û hevalê Mîrî Doktor Qasîmlo û her wa yek ji tevgerên herî kevin yên Kurdistanê Partî Demokratîk Kurdistanê ya Îranê merak dikin dîrokayê divê me heqeq berê xwe bidin vê pirtûkê.